Sînemager Mensûr Kerîmiyan jî di nav de 10 welatî şehîd û bi dehan jî birîndar bûn. Ev encama bîlançoya hefteyekê ya ji êrişên qirker ya dagirkeriya dewleta Tirk e. Di pêla êrişa nû a ku 24 ê Kanûnê hatî destpêkirin de, binesazî, navendên xizmetguzarî, nexweşxane, dibistan, navendên tenduristiyê, nuqteyên petrolê, stasyonên elektrîkê hatin armanckirin. Ji ber êrişa stasyona Banê Şikeftê ya Dêrikê, stasyona Odê ya li Tirbespiyê ku bi riya trubînên elektrîk dida stasyona Swêdiyê ji xizmetê derketin. Di encamê de gund û bajarokên navçeya Tirbespiyê, 40 Axa û Dêrikê bi elektrîk man. Bi rasthatina Cejna Zayînê di 23 Kanûna Pêşîn de balafirên Tirkiyê bi. Li gorî Desteya Perwerdê û Fêrkirinê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di encama êrişan de 89,418 xwendekar ji xwendinê bêpar man. Her wiha 712 dibistanên li kantona Cizîrê ji xizmetê derketin. كعادتها عندما يقترب موعد أي استحقاق انتخابي في تركيا تنجح. Li aliyeke din jî Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk eşkere kir ku stasyona oksîjenê ya navenda ku oksîjen dida nexweşxaneyên herêmê, her wiha navenda diyalîzê ya kantona Cizîrê, navendên tenduristiyê yên kevn ku xizmetê 400 kesên li kantona Firatê dikir ji xizmetê derketin. Nexweşê gurçikan Ehmed Ebdurehman Xidirê 65 salî ku li navenda diyalîzê ya Qamişlo ji du salan ve tedawî dibe jî ji ber derketina navendê ji xizmetê jiyana xwe ji dest da. Navenda diyalîzê ya Qamişlo xizmetê 70 nexweşan dikir û tê de şeş alavên diyalîzê hebûn. Li navendê 24 xebatkarên tibbî lê dixebitîn. بيان صادر عن القيادة العامة لقوى الأمن الداخلي. Asayişa Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî ragihand ku di êrişên li ser rêbendan de sê endamên wan birîndar bûn. Di êrişan de 11 rêbend hatin armanckirin û ziyanên mezin lê rêbendan bûn. Tevî êrişên bi balafirên şer û bêmirov di aliyê bejahî de jî êrişên bi çekên giran yên li ser herêmê ranewestiyan.